Di hevdîtinekê de li gel Rojnameya Alwataniya Serberejêma Esed ve Sekreterê Partiya Demokrata pêşveroya Kurd li Sûriyê daxwaz ja rejêma Esed kir rûbirûyê terorê bibe û jinev bibe. Hemîd Hac Derwêş Sekreterê Partiya Demokrata pêşveroya Kurd li Sûriyê ji bo Rojnameya Alwataniya ser bi rejêma Esed ve matirsiya xwe ji kontrolkirina bajarokên Nibl û Zehra û Tel Rifat ji aliyê Tirkiye ve daxuya kirin. Herwiha Derwêş daxwaz ji Serokê Rejêma Sûriyê kir ku Kongreyekî Niştîmaniyê Berfireh li Diyarbixîrê de pirsgirêkên navxweyî yên Sûriyê çareser bike û di wî kongreyê de teveya pêkhateyên Sûriyê bejdar bin. Herwiha Hemîd Hac Derwêş got ku ezmûna Kurdan li gel Amerîka gelek xirab û vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê wê li gorî berjewendiyên Amerîka bê. Amerîka bi tu awayekî berjewendiyên gelên Sûriyê li ber çav nagirê. Herwiha Hac Derwîş got ku gelek girînge çekdaran rejêma Esed û çekdarên PYD hemahengiyê bikin da ku pêk ve bikarbin navçeyê biparêzin û tekez kir û got ku pêwîst e teveya aliyan beşdariyê di rêveberiyê de bike. Derbarê çareserkirina doza Kurdî li Sûriyê Derwîş got ku pêwîst e rejêma Sûriyê çareseriyekê pêşkêş bike û halwêsta xwe li hember doza Kurdî zelaltir bike ew piştevaniya destpêşxeriya Wezîrê Dervê rejêma Esed dike. Di dawî de Derwîş got ku li darxistina Kongreyekî Niştîmanî ji aliya rejêma Esed ve wê di zûtirîn dem de çareseriyekê ji krîza Sûriyê re bibîne û çekdarên rejêma Sûriyê wê bibine garantor ji rewşa Sûriyê re.